çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin, kesên di van kêliyan de li me guhdarî dike, her wiha jî temaşe dike. Dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê tê de em bûne mêvanê gundê Gaguriyê. Ji xwe niha jî me dayika xwe dît di nava baxçeyê xwe de bû. Em jê jî nas bikin jiyanekî çawa da derbaskirin ewqas salên wê di nava jiyana wê de, her wiha jî çi kar û xebat da meşandin, bi me re bin bi hev re jî em nas bikin. Belê guhdarên me ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştin ka em nas bikin di nava jiyana xwe de çi derbas kiriye. Destpêkê dubare dema te xweş be. Hal û sar li ser çavan. Çawa ye dê rewşa te çi ye? Elhemdulillah, elhemdulillah baş e rewşa me. Elhemdulillah. Ka em te nas bikin navê te? Medîne. Ser çava ya dê Medîne. Ya dê jiyana te bi çi rengî bû? Jiyana te çawa derbas dibû? Destpêka ewil de ya ana. Destpêka wê ez dixwazim nas bikim. Destpêka ewil de berê em diçûn berriyê. Em diçûn cayê Ebdilezîzê, me pez dibir. Em zarok bûn ca xwe diçûn. Û pişt rê pez çû. Dema pez çû. Îca bîr derketin. Pembo çêdikirin, genim çêdikirin, garis çêdikirin. Yanî dema me werê diçû. Belê. Yanî dikaribê ji dema wan giş herî zêde di nav kar û xebat de bû. Karê ku hûn pê radibûn. Eh, kar û xebat bû. Pembo bû. Mesel genim bû. Garis bû. Ev tiştê wan ku bû. Yanî dema tu biçûk bû we ev kar dikirine wilo? Erê hê ne biçûk ê biçûk bû baş bûn. Lê tu karîbû yanî îfada karê xwe bikî, tu karê xwe berdewam bikî. E wexta em bigihaştin me karîbû îfada çika karê xwe bikiraya. E. Tu kê herî zêde hûn di nav kar de mijûl diman, hûn tê dûlo bala we li ser kar bû meselen, tu kê herî bêtir we dikir? Ê kar ê me bîr ê me bûn. Em mal cem me dişixulîn. Me jî karê mal dikir. Em di karê pembo de heqê nedişixulîn. Ciyana me werî bû. Yanî pembol cem me hebû, genim cem me hebû, bîr cem me hebûn. Tişmiştê wan ku hebûn. Yanî karê we hûn dikarin bêjin tiştê we yî jiyanî giş ji cem we bûn. Erê, giş cem me bûn. Bêguman di aliyê em bêjin mûneta te, xiradê malê, tiştên te. Berê giş cem me bû. Berê ha, berî vê sewrê giş cem me bûn. Giş yanî baxçe bûn, pembo bû, cebeş çêdikirin, petêx çêdikirin yanî giş çêdikirin. Ev xudra giş ji malî bû. Tişt miştê wan ko giş malî bû. Belê. Ya dê niha tu bi xwe ji vî gundî ne wilo? Na ez li vî gundî bimîrim. Tu li kîjan gundî bû? Ez li alî Borasîn im. Serçava. Sax be. Ya dê dema tu hat vî gundî tu çend salî bû, jiyanekî vî gundî çawa derbas bû bi te re? Berê ev gund avî tune bû. Bejî bû. Bîr tune bû. Piştî ez hatim şeş heft sala bîr kolan. Bîr cema çê nedibû. Digo av kûyîrî dernakeve. Hineka kola nicihî. Rabû gişa kola. Xwedê rabû wan ji bîr kolan û pembo çêkirin û genim çêkirin û garis çêkirin û bîstan mîstan çêkirin. Ah. Tu jî di nav wan de bû. Te jî ji bona mala xwe ev tişt giş çêdikir? Em bexçe çêdikir, me kar marê bexçe mexçe me giş çêdikir, me ji xwe bexçê xwe çêdikir, me karê xwe giş dikir. Li bes şixulê pembo û em diçûnê em nediçûnê heqandî. Belê. Lê beriya tu bizewicî berî tu were vî gundî tu diçûyê bi ca xwe re bi biranê xwe re. Pembo? Na ez nediçûmê. Felah li cem me bû. Belê. Felah li cem me bû. Niha tu nediçû nav de te. Em ji xwe bexçê malê çêdikir. Belê belê em diçûn nav çar nav bexçê xwe me ji xwe qirş da hev. Belê. Ev karê me. Yanî we ji bo çi dida hev? Me ji bo nanê tenûrî dida hev. Me pê nan lê dixist. Belê. Yanî niha nanê we jî ji cem we ji malê bû. Eh nanê me ji xwe zaten ev. Ev ma nanê me cem me malê bû. Ma berê nanê firnê tune bû. Belê rast e. Tune bû kêm kêm bû. Hebû li beled bû kesî netanî. Me ji xwe nanê tenûrî lê dixist. Me qirş danî. Nanê sêlê lê dixistin. Ev bû. Di kîjan demê herî bêtir te nanê tenûrê ji xwe lê dixist yan nanê sêlê? Xwedê her. Kîjan wextê de bû sibeha, nîvro? Me sibeha lê dixist. Ewliya sibeha me êvarî hevîr dikir û sibeha me lê dixist. Anha jî her înî nan tune bim her sibeha nan lê dixin. Niha ez bêjim dema te hevîr dikir tu beriya wê bi rojekê gerek çêke. Ez êvarî dikim û sibê zû ez radibim lê dixim. Çima ya dê ewqa dem jêr lazim e? Ê ne hevîr hilnayê. Hevîr çişxênê hevîr hilnayê. Heya sibê hevîrê me re tirş dibî îja me re nuh nanê xwe lê dixin. Belê. Îja nanê te bi nav û deng ya na? Ê wellahî îja nizanim bi nav û deng bira her nanekî ji te re bîne. Sax be. Yanî niha malbat wan ji nanê te razî nin. Te dî dayikê me ya dê çilon in, gir nanê wê pir xweş be, gund giş qal dikin, dibê nanê dayika filan kes ew qewilo xweş derbas dibe. Wallah nanê xwe ez lê xwe xweşik e, îca nizanim. Ez û hezê xwe. Belê, em giş wilo nin, dema em tiştekî bi destê xwe dikin karê me be em dibêjin wallah min kirî nana wê xweş e. Belê, ya dê niha ji min re bêj di nava vî gundîhanê de dema te hat vê de Çand meselen adat û teqalîd hat guhertin bi te re yan na wek hev bû? Wek hev bû nara wek hev bû. Adat û teqalîdê me wan wek hev bû. Berê em di hev digeriyabûn. Berê em ji hev zewicîne. Belê. E berê. Yanî berê mervantî di nav we çêbûye. E berê mervantî di nav me çêbûye. Birê min î mezin û tedî berdêlî berê berdêlî bûn. Dabûn hev. Belê. Tu jî berdêlî bû yan na? Na wele ez qelem bûm. Lê yên berê te berdêlî dabûn hev. E berî min berdêlî bû, berê edeta berdêlî bû, qelem tune bû. Di wê ça xwe xwe bihêl û bizewice wê xweyî bimîne. Îca ana bûyî tebîî bûyî adî. Yanî yekî berdêlî bi adî nema. Ya dê hey me behsa vê mijarê kir. Li gorî reya te berdêlî tiştekî baş ya ne baş? Na weleh ne baş bû. Na bi Xwedê ne baş bû. Yek cihê xweş bû yek cihê nexweş bû. A cihê xweş digot ji bo çi qîza min cihê nexweş e. Belê rast e. Ê aciz dibûn. Hawerê nexweş e. Yanî acizbûyîna di nav du kesa çêdibû çar kes pêr. Çar heb pevr mieleq bûn. Belê rast e. Evana di din e. Yanî yekî hevdû aciz jî bike ti mişkilayê tune yê. Niha di nav malbata te de berdêlî tune yî ne wilo? Na berdêlî. Na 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 berdêlî tune yî. Belê. Çêtir ya tê walla. Hema eqelîlê tiştekî çêbû Xwedê nekir di nav du kesa tenê dimîne ne çar kes bin. Erê çar kes zehmet e. Gelkî zehmet e. Ya dê niha dema em bêjin tu giha dema ku kehrebe tune bû li ser lampê yan li ser şemeyê kirin. Dema ez hatim vê derê kehrebe tune bû. We roja xwe çawa derbas kir? Me roja xwe çawa derbas kir lukus hebû. Te lukus dîtine ya na? Min dîtî lê min nedîtî dema şexal be. Lukus hebû. Belê. Lempe hebûn. Fanos hebûn. Lukus ji ji malê re vêdixistin. Û lempe jî ji alî te dî ku wexta ku ji xwe re şîv çêkira ana tiştek çêkira li wê derê vêdixistin. Fanos jî wexta ku diçûn nav pezê xwe dibirin êm dikirin. Dibirin nav pez. Nihayê de rûniştinê we di wê dema hanê de çiqa xweşbûyîna wê hebû tune bû? Bi Xwedê xweşbûnayê bi Xwedê em pê miqne bû. Baş bû. Hûn pê razî bûn. Em pê razî bûn. We ji wan roja hez dikir. Tevî gi ne kehrebe hebû ne dew jî hebû. Ne karebe hebû me karebe nedîtibû tune bû. Li alî Zirganê karebê wan zû hatibû. Belê. Li vê derê dereng hatin. Belê. Ya dê niha wê dema hanê ava şêrîn jî tune bû. Yan bîr jî tune bû ne wilo? Ê bîr me kola bû ji gundekî din dihat ji me re Henefî. Ava şêrîn. Yanî em bêjin ava helê û ev tu giha ser yan na? Ava helê. Dema dikişandin bi destê xwe. Bi destê xwe na. Henefî hebû. Ji vî gundê vî yanî min şêfrê belkî tu nas kir. Ji wir Henefî dihat ji me re. Û me ji Henefiya tanî. Ava hêlê me nedît vê derê. Em negihaştin. Berê hebû lê bes me nedîtî. Erê yanî te bi xwe nekiriye lê dayikên me demê berê çêkiriye. Erê dayikên me berê demê berê çêkiriye. Xwe min ê agir vê derê ew ê a hêlê dîtiye. Lê bes ê min me nedîtiye. Belê. Niha xwe yek te jî li vê dere haniye. Xwe min li vê derê wefat kiriye. Çûye rehmetê ev şeş salî wî. Ya dê niha em bêjin tiştekî pir xweş e dema ku tu diri cihekî ew cî jî ne gilkî xerîb be. Yanî dostaniya te wan hebe. Wek te got beriya wê jî rast e berdêlî tişkî nexweş e. Lê ya girîng çi ye ge her du gund malbatek di nav wan çêbû ne wilo bûn wekî malbatek. E bû wek malbatekî. Tu diri kî derê niha li gund ez bawer im giş ehlê te ne giş. E giş ehlê min e. Giş yanê min û giş ehlê me ne em bi xwe bi xwe ne. Yanî kesî xerîb nav me tune yî. Em giş malbat yek in. Ya dê di dema berê de nizanim belkî tu jî gihaştibî, tu negihaştibî belkî dayikê te ji te re qal kiribin. Çîrok, stran, tiştên wilo ji hev vir digot. Welle çîrok min nedîtî. Belê. Pîrê me çîrok mîrok nizan bigota. Û bi Xwedê stran jî nizan bigota. Belkî we hez dikirin guhdarî bikin ji lê kes nebû ji wir bigota. Eh kes nebû ji me re bigota. Belê. Ya dê dest karê ser destan neqiş tentene Na welleh min nekiriye. Ne neqiş ne tentene min tiştekî wer rê nekiriye. Livînê te çawa bûn dema berê? Livînê me, me ji xwe re livîn çêdikirin, me doşek çêdikir, me lihêf. Bi destê xwe çê nedikir? Belê wele me bi destê xwe çêdikir. Lihêfê te yadê niha dema berê çima lihêfan wilo giş giran bûn, wilo zêdeyî qatekê ser hev çêdikirin û deribandin, didirûtin? Ê berê digo em ê heşt kulya têxin lihêfa. Ê ê anha dibê em ê pênc kulya têxin lihêfa. Pênc kîlo. Îca wexta dema berê pîra çêkiribû ê berê çêkirin me giş xera kirin. Te jî xera kir? Em xera kir, min kir pênc. Belê. Niha em bêjin kula te livîna tune ye. Livîn min giş firotin. Me li hê fiştinê. Belê. Û çend li doçekê xwe lefiştin hew. Yanî te çima wilo kir? Yanî te çima tiştên berê te nehişt? Belagê meselen tiştên nihtir çêbûnin ya çawa? Tiştê berê bira her ji berê re. Çima? Bira îja ê nuh derkeve. Tiştê nuh derkeve. Yani tişt pêşketin û tiştê neh hez dike bêtir. Nema kes îstîmalê bi tiştê kevin berê dike û nema me hiştî yanî çîka kiştiyê Wek zikrak dimîne tiştekî wê dimîne. Me hiştî hinek doşek lihêv me tişt miştê wan ku me sefê me ser sîtilê yanî zikriya tê berê merşê ê berê rîs me hiştinê ev tişt miştê berê me hiştinê me giş yanî nefirotin me nelixandinê. Vana li cem ere dimîne. E zikriyatê berê ne. Bi ku bi hezkirin çêbûne, bi destekî şêrîn çêbûne. Bi destekî şêrîn çêbûye. Ya dê niha xwarinên berê çilo bûn herî zêde? We xwarinê berê çi çêdikir? Yê xwarinê berê çi bûn? Ev bulxur bû, mesel tirşik bû, ev çi şorbe bû, sindik bû, hêrayî bû. Ev tişt tiştê berê bû. Berê ferûş tune bûn, mirîşkê malê bûn, dîkê malê bû, tiştê berê ev bûn. Debîh bûn, mêvan bihata debîh bûn. Li bes ê malê ji malê re ev dîkê malê bûn, mirîşkê malê bûn, ferûş kê bûn. Ferûş berê tune bûn heqedî. Belê rast e. Ya dê niha ti jî giha ser ew dawetên berê dema ku du roj sê roj ser hev çêdibûn. Ma ê me ne berê di ser hev çêdibû. Ê me berî fetrakê berî vê sewrê dawetê me deh riya tewilî. Belê. Dîlan dikirin. Li ber baflê dîlan dikirin heya bûk dianîn. Belê. Yanî çend roj berdewam dikir ya dê em tê bîra me ez gelekî biçûk bûm lê heta ana jî hin malbat henin kêfa xwe ne tenê bi rojekê derbas dikin. Na. Te dî niha em dibêjin ana bû dema berê nema wek berê yanî nema wek berê ino em bêjin sê ro çar ro pênc ro dawet berdewam bike lê çi di rojekê daweta xwe çê dikin li salê û derbas dikin. Lê tê bîra me ez pir biçûk bûm hin malbat herin heta ana jî çêdikin. Yanî şahiyên xwe bi kêfxweşiya xwe sê çar roja jî berî wê hazir dikirin. Ê me jî berî çê dikirin dîlanê xwe govendê xwe digerandin. Berî vê sewrê ê me deh ro neh ro deh ro dîlan dikir. Gund bû bi xwe bi xwe bûn. Belê. Ehlê wan e malbat giş yekê. Welleh carna 11 12 riya tewilî heyak bûk tanîn. Belê. Niha malbatê we yê gundên derdorê yan ên ê derdorê ê derdorê jî dihatin. Ê derdorê dihatin ehlê me ê li beleda dihatin. Ew jî dihatin dawetê û êvarî vedigeriyan malê xwe û sibê car dihatin êvarî û hewerî. Wê demanê ji we firavîn û xwarin jî çê nedikir? Na wele. Berê me çê dikir. Belê. Berî fetrakê me çê dikir. Li bes ana nema çê dikir. Belê. Yadê niha di nava zarokê te de, di nava zarokê zarokê te, jiyana te çawa derbas dibe? Elhemdulillah baş. Te behsa bexçeyê xwe kir, ji xwe berê niha jî tu di nav bexçeyê xwe de bû. Rewşa wan çawa ye? Baş elhemdulillah. Tu li wan baldar î yanî tim tu em bêjin avdana wê, paqijkirina wê? Avdana wê, paqijkirina wê bi xwedê em ji xwe re paqij dikin. Em avdanê va li ser rezazê em av didin. Bexçe li ser rezaza em çêdikin. Û xizan vaye min tije av dikin û berra ser didin. Û min çê dikin. Wexta çê bibe em jê dixwin. Wexta çê nebe em Dîsa jî tê çê dibe û tê ji nifdî diçêke. Em ê ji nifdî çêke. Belê heywanê te jî tune niya dê. Xira got sê bizdê min û dim yê min e. Ew jî baş e nimeteke. Baş e na Mastê te şîrê te ji cem te. Baş e elhemdulillah baş e. Belê. Girtî baş e. Ez kêfxweş bûm bi naskirina te. Saeta te jî xweş be, te heyata xwe. Ya hele ehel û sehel li ser çava. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî xeleka me vê heftiya hanê bi dawî dibe. Ji bona we dibêjim hûn her şad bin.